Çav sîm. Xebera çem ji min tune bû. Av, pêl û derya tevda giriyê keviran bû. Min nizanîbû ku ez ê serê xwe bixînim nav vî çemî. Bi çavê xwe tenê li çiya û bi dilê xwe tenê li hesp û kûçika bigerim. Lê roja ku aqlê min gihaşt ava çem, gumanê dest pê kir. Dilê şa got silav ji te re ey xema bê temen û bê dem. Min ew çiya dît, hesp jî, kûçik jî, mij jî, gulî jî, rûçik jî. Li wî çiyayê ku ez lê digerîm, hespa min dihat xwarin di teref kûçikê ku ez lê digerîm. Pêla hiş li min xistin, masiyê bin kevirê serê min hemû derxistin. Û reşandin piştra çengek xîçilî germ, ji nav guliyê dilê min î hûnik risiya dil qefla çûgê min î gerrok revandin û daxistin. Çûgê rastiyê çavmezin e, pir zîz e, lê şenqûr di dora wî de her diçerpe ku tu emir jî bikî, sebir jî bikî û ku tu nemir jî bikî, Girtin û girêdan ji firrê nayê derxistin çavsî. Binir pêl ji qesra Pîrahûka dizok deng didin wek ku bêjin rastî dûrî hişê hewşan e. Binir ne tenê parsek û gerok, bextewar jî neşan e. Bihêle devê bîra dilê xwe vekirî Diqene dilop li derya vegerin, ew dilopê ku xwe ji nav ewrê rastiyê çekirî. Lê xwezî bizanîba wa pêla ka bê çiqas westiye qedera me ji va kêla. Ne xêr me şiyar dikin ne jî bela, ne azan têra me dikin ne sela. Ne xewa şikefta ne jî zengilê dêra. Avzemkek Pîrkiriye ku tenê kevan av lê vedixwar di qiraxa palek çiyayên dûr de, çilkê me diguharin, dilopên me diguharin, pêl jî tên guhartin lê av nayên guhartin. Kevir ji besta, hêliz bi desta, dijmin ji dosta tê derxistin lê av ji avê nayê derxistin çavsî. Xwezî bizanîba ku wan pêla rastî û westî tên guhartin, zûbihîstî jî şaşbihîstî jî, lê derew nayê guhartin. Çûk ji refan, kew ji defan, deng ji defan tê derxistin lê dilop ji deryayê nayê derxistin. Biranînên me wek pirek reş û bê ar li ba dibin di navbera min û te de. Tayê wan ji tayê bayê, darê wan ji dara derewan. Sûc ne yê zontê destê bavê min e, ne jî yê hezinkarê dilê min e. Ma kî dizane ku bardaxa çaya wî di destê wî de bişkê? Dema ku tîbin pir be, av jî pir dirije çavsî. Tu baş dizanî ku dema dilêş bim nawestim, nayê bîra min ku ji xwe re kêliyekê rawestim. Ji dijmintiya vê pirê bêhtir ez êdî bê mebestim, lê çi bikim nava dara derevan fere ye, biviran kût dike, baranên aşiqan carna pelên serê gulan rût dike û pira ji vê darê heta ku tu ne li ser bî hil naweşe. Hesinê bivira sar dibe, hesinê derewan sar nabe çavsî. Ho dilê pir keser, ho bexçeyê ku her tim sî li ser, ho mala tije mişk û bê mer. Me nizanî ku xema me dêvekê sê serî ye. Her ku jê dibe seriyek, jê dertên ji nufa serên dîtir. Loma bilbilê me kûra bi şev jî xêr dida, ji bo gul û porên me yê wenda. Ji bo şara serê têyî ku her car di bin nigan de dima, mayê niha çawa peyda be kilîta deriyê mala te yê ku di nav riyê mêrê xelkê de wenda bûyî. Carna şûr digiharî, carna çîrok, carna biranîn. Bi sewtên li hevdiristî, bi navên kêmbihîstî bangê hev dikir. Carna bi riza lê wek diza, carna bi dilnizmiyek wek huza, carna bi ayet û carna bi cuza. Ji 99 navî, navî Xwedayê yekemîn êdî ji me re bû medet. Medet ey Xweda medet, Fussilet ey Xweda fussilet. Deng dihatin guhartin, nav dihatin guhartin, por jî dihatin guhartin, lê çav û qîrrîn nedihat guhartin çavsê. Deng ji deng, reng ji reng tê derxistin, lê qîrîn ji qîrînê, çav li birînê nayê derxistin. Riçê ku ji avê hatî birîn wek gewriya hispekî ku di devê gura de bike qîrîn. Isn û cisn wek ax û gîsn her şev hirîna Hezkirin û mirinê vedixwin di şevên tarî de. Serkeftî jî vedixwin binkeftî jî, têrbîstî jî vedixwin kêmbîstî jî, ker jî, kor jî, lal jî vedixwin. Ken û giriyê xwe dirijînin. Hinek ji wan çavtas û payî, hinek çavê xwe germ dikin û dihunijînin. Hinek berwar berwar, hinek kêmyar kêmyar. Êdî ne tenê xewa derbederiyê, kêmqederiyê û xalîseriyê, xewa bextewariyê jî direviye. Dikolim, tirmix dikim, dûrî devê bayê dikim lê gula tî tu car sor nabe çavsî. Birrîn ji por û şorên me yê dirêj Birrîn çavsê xemlên me yê dirêj Lê kes nayêniye ziman navê vê kêra wenda û qirêj Hebe tune be sûc birîn e Qedera bişkuvî her tirs e û xewna dilê qetî kêlî û dirûn e Ax ev birîn pir birrîn e pir birrîn e çavsî Ku kî tê Kerê diguhare. Dest di gewriya karikan de ji qesaba ji qesabê beriya xwe dixware. Tu dibêjî qey vê carê nexwîn yê gul ji qirika birî bibare. Qesab diguhare, qirik diguhare, cejn û şayî, govend û desmal diguhare û kêr jî tê guhartin lê birîn nayê guhartin. Şev ji sibehan, xwîn ji damaran, dilpak ji dilgemaran, jar ji maran, mircik ji kitanan, Nifir ji dan tê derxistin lê birîn ji birînê nayê derxistin çavsê. Ne baran evrê me li me sivahatin çavsê wek siniyek zîvinî li ser serê me sekinîn her tim. Te digot anha zadê lê zêde bin. Lê hemû ewre barana xwe rijand Ewrên me nerijand. Wek dawetek bêzad, çiyakî ku neazad, wek nêrgizek zelût û başala ma û nebarî, wek hevalekî ku hevaltî bîr kirî ma li dûr her. Ew ewrên ku sekinîne li ser rûyê me wek gurmistên sist, dev tije dilop û vekirî, wek keçikê qereçiya rindik lê porneşekirî, ew ewrên ku te digot qey ji çiyayê, Nebarînê tên. Ronahî çîrokek pir kurt e, nebêje ez dîrokê fehm nakim, tenê behsa êşan bike bes e. Her kes dişibe ciyê ku ketî dizanim, bes dubare bike vê gotina kufikî, meşê, gavê, sekinandinê, revê û heta bi xujikandinê û ketinê jî tu dikarî biguherî lê cîh nayê guhartin. Meş, zanim ku tê derxistin ji seknê lê cîh ji cîh. Ketin ji ketinê dernakeve çavsî. Xewna agir ew e ku tavil vemire. Ar gund tu car ji biranîna yek darî yek çiqlî têr fehm nakin û ebabîl jî biranînê darikê nav nikulê xwe tu car di bala xwe de li ba nakin. Eva şevreşeke destê me tê de sar. Kevirê zûloxkirî û kevirê derengloxkirî, wek du qurbanên ku ji du eydiyên dûrî hev de serjêkirî, wek du xeydiyên ku hevdî bîrkirî, du serî şekirî ku li du bardaxên cuda hatî werkirî. Wek du şê zerî lastîkî ku yek ji Amedê yek ji Gelha Elodîn û di ava Dîcle de rûdaçûyî û bervî Mûsilê bîngulkirî. Hicret kêmbûna helbestê ye, hemû koçber û rêvî kêmhelbest in û ji ber kêlbûna helbestê jî her kêmtemen in, bêmebest in. Li ber bakurê cemidî, li ber agirê devliba, mil û zend, te'l û qend, bi çavên mezin, Bi lepên mezin, bi xewnên mezin xwe li hev diristin. Kêmbûna helbestê dibe sebeba şoreşên nezan û erzan li cîhanê, lê masiyê birçî nayê îmanê. Helbest bi xwe ye masî, aha ji te re kevir, aha sî. Kê têr vexwar ji vê avê, kî matî, kî nîvçe ma? Kî têra xwe bî bide ser hev li ber çem hembêzek darî hişk. Masî birçiyê ronahiyê ye, ew e ji agir re aşiq û dilê wî ji bo alazan her tim bi pişk. Ku masiyê kê birçî be helbestiya wî ye çavsî, lê çem diguhare, gol diguhare, derya diguhare, masî jî tê guhartin, lê birçîbûna masî nayê guhartin. Bîr neke. Helbest xirab e, heta ku te nekuje, dev ji te naberde. Seva birçîbûnê nîkê ku xwe li kerkê guhê masî asê ke û tayê ku xwe lê werde, ji mirina masî bêhtir ma kê bikaribe azad ke û berde. Agir piştî xwe girt, zanim ku kûçikê bayê ye, geh bi nava xwe de berdide alaza, geh geş e. Dar tê guhartin, argund jî tê guhartin. Lê dûman nayê guhartin. Nîk li gewriyê, hevîr li herriyê, masî ji çem derdikeve, lê birçîbûn ji masî nayê derxistin çavsî. Li xurbetê tenê tu dikarî herî xurbetê. Ger tu ne li mal bî, dûr jî, nêzîk jî her xurbet e. Nêzîkbûnê tu dikarî biguherî. Em dikarin ji destê hev jî hilên, ji dilê hev jî. Lê dûrî nayê guhartin. Nêzîk ji nêzîkiyê derdikeve, lê dûrî ji dûriyê dernakeve çavsî. Nebêje Xwedê her roj diguhare, lê çima qûl her wek xwe ye. Binir, gul jî her roj diguhare, rij diguhare, gulî diguhare, pel û gupik diguhare. Tov dixe erdê, baran li ser dibare, lê bilbil her tim bi yek halî diqîre û dinale. Dizanim ku gul diguhare, lê bilbil naguhare çavsî. Hêrs diguhare, pirs diguhare, bersiv û dûrsiv diguhare. Piçûk diguhare, girs diguhare. Şût diguhare, qurs diguhare. Di qufa de nan diguhare. Di bin kurkê de hêk û çêlîk diguhare. Lê hezkirin tu car naguhare. Ji ber ku mê diguhare, nêr diguhare, lê zêr naguhare çavsî. Binir êvar ket, wek hev neavtin kuçikên hewşê, bajar kuxikek nûh digere. Were tevlî qefla me yê kuxikê be çavsî, em bi hev re têra xwe bikuxin. Bila ji dilê me bikevin ew stranê ku gotinên wan di dilê me de şaş maye. Qene her kes bibîne ku me jî wek her kesî gurê xwe bi xwe re hildaye. Bêhna guran nênika rihê kûçika ye çavsî û wî şev tenê kûçikê dilê te diewtin di nava disiya min ê xwebîrkirî. Nifira tînim serê xwediyê xwe wek niviştek vekirî. Nifirên dizî diayên eşkere dikujin. Dia tên guhartin lê nifir nayên guhartin çavsî. Yek diçe gava dibe ser hev, yek dimîne kevira mayînê tu dikarî biguharî lê çûyîn nayê guhartin. Kevir ji kevira tê derxistin lê rê li rê nayê derxistin çavsî. Camî tê guhartin, cemaet tê guhartin, îmam tê guhartin, nîzam jî tê guhartin, milk jî û çiyayê Demewendê jî lê xençera Hesen nayê guhartin. Xêr tê guhartin lê şer nayê guhartin. Girtî diguhare, zincîr diguhare, cerdewan diguhare lê zindan naguhare çavsî. Qeyd ji zendan, qurşîn ji sîngan, deyn ji deynan, girtî ji hepsan derdikeve. Lê nefes ji qefesê dernakeve çavsê. Rêj tê guhartin, hec tê guhartin, sûc tê guhartin, lê xaç nayê guhartin. Yûnis tê guhartin, Eyûb tê guhartin, Kabîl jî tê guhartin, lê Habîl nayê guhartin. Hût tê guhartin, Kût tê guhartin, lê jina Lût nayê guhartin. Dil ji dilan, dîn ji dînan, ol ji olan, Yûnis ji zikê masiyan, Yûsif ji bîran tê derxistin, lê Xweda ji Xweda nayê derxistin çavsî. Ji ber ku kûçik tê guhartin, lê xwestina ewte-ewtê nayê guhartin. Pez û şivan, mêrg û zozan, bizin û şîrê guhanan jî tê guhartin, lê gur nayê guhartin çavsî. Sîm tê guhartin, sîng tê guhartin, nînûk jî, lêv jî, birî jî û pêsîr jî tê guhartin, lê xwîn nayê guhartin çavsî. Şiyarbûnê tu dikarî biguharî, tu dikarî hilciniqî rabî, tu dikarî tî bûyî rabî, birçî bûyî rabî, bi girî jî, bi ken jî. Piştî 300 salî jî, piştî 300 maçî jî. Kon diguhare, mal diguhare, belîv û lat diguhare, guharê guhiyan, bêhna bihiyan diguhare, lê xew nayê guhartin çavsî. Xeyalê xwe tu dikarî biguharî lê xewn nayê guhartin. Ji ber ku nivişt tê guhartin lê qeder nayê guhartin. Derya tê guhartin lê dilop nayê guhartin. Ronahî tê guhartin lê reş nayê guhartin. Gotin û axaftin tê guhartin lê bêdengî nayê guhartin. Yûsif tê guhartin lê bîr nayê guhartin. Dînitî tê guhartin lê baqilî nayê guhartin. Bajar diguhare dizanim lê bazar nayê guhartin. Bûk û zava diguhare lê dawet naguhare. Zîn diguhare, mem diguhare lê bekû naguhare. Mêrxazî diguhare lê îxanet naguhare. Zext diguhare, rext diguhare, kercos û gex diguhare. Text jî diguhare lê bext naguhare. Har diguhare, sar diguhare, mar diguhare lê kun naguhare. Mar ji mar derdikeve lê kun ji kuna der nakeve çavsî. Genim ji erdan, arvan ji xiraran, nan ji tenûran derdikeve lê aş ji aşan dernakeve çavsî. Ser dikeve, ber dikeve, ker dikeve, lal dikeve, hewînî dikeve, ewînî dikeve lê telisî danakeve çavsî. Ser ji laş, ber ji kaş, hewîniya qerraş, Binir, darê bihiyan bilind dibin li ava ber aş, wisa nerm û hezok û bê telaş. Zanim ke mirov dikare dev berde ji evîneke ne baş û xem jî ji xewnê derdikeve lê xew ji xewê dernakeve. Evîn jî jê derdikeve, zayîn jî jê derdikeve lê mirin ji jiyanê dernakeve çavsî. Dernakeve.